Navê min Hesamê Aydemir e. Erê xwekê. Ê xwekê. Bavê min rehmet kiriye, ez dazderokî bûm. Ca min digot. Digot tu dazderokî bû, tu dazderokî bû bavê te rehmet kiriye. Ew pêçeka wê ku min kirî destê xwe got la zarokên min tune bûn. Got bavê tu çû got ez mam. Got bavê min hat mala bavê wê li gor gundê Izêr bûn. Hatin bavê wê hat got la zilamê te çû keskî te tune. Tu canê tê li vê derê çi bike? Rabû bavê wê hat wê bir. Pêçeka min jî kir ber hembêza xwe û bir. Îca bavê min kalkê min, bavê ca min. Got ez ê çawa bikim bê qîza xwe? Got ez ê bidim xelkê wê xwest. Xelkê ca min xwest got na ez nadim ji bo qîza wê xwedî bikin. Îca min kesî êk bihatana bixwestana digot qîza wê bidin xwediya. Digot em na qîza wê naxwazin. Em cinikê dixwazin. Îca kalkê min û ca min digot terka qîza xwe nakim, qîza min ez ê qîza xwe xwedî bikim. Îca layê me tika wê me ha kalkê min. Îca rabû hat ca min xwest got bine xwa min ê got da xwa xwe. Got ez ê bidim layê te got gerek tu qîza wê xwedî bike. Wê jî got got ez ê wê xwedî bikim, ez ê wê xwedî biye ta min ez ê wê xwedî bikim. Camê wê birin pê zaroka xwe bir û çûn zina lawkê camê mehrkê. Îca camê min li ber serê wan da tanî. Îca mehek du meh çû xeswa wê got hew got me wexta tu li ber serê wê qîza xelkê li ber serê zilamê min bigirî dibê. Got bira qîza wê bidin xwediya û got wê qîza min bûka min jî ji xwe re zarok bîne. Îca Ca min giriya got min bazara bavê min te re ye. Tê keçika min tê bidim xwedî tune kes tune keçika min tê bê xwedî kê xwedî bike. Zemanê berê xwedîkirin jî zor bû. Pakê ca ca min got sebeqê got hîn sebeqê lê xistibû got xesuwa min pir yanî pey li mir kirin got dê bê keçikê bid xwediya. Got min got wele bazara bavê min te re ye ez qîza xwe nadim. Ez ê ji xwe re herim bara bavê xwe. Ca min rabû got hîn tarî bû, got me lê sibê azan da, got hîn ew di xew de bûn. Got torbekê tûrikê xwe bi kim li kotê te xistê, got pêçeka te ber xwe vekir, got çûm gundê ez ê cem ara bavê xwe. Got min got min qîza bi xwedî nake dibê bid xwediya. Kalkê min got xwe min ser wer gotiye got erê. Got rûne. Şeş meha ca min xeydandî li mala bavê xwe ma ji bo xatirê min got xwedî bikim. Xwe metka Wê xwedî nekir, got wê xwedî nakim. Xeyîdî heya kîja zilamê lawê wê pêr xeyîdî û yadê ez wê xwedî ez ê wê xwedî bikim, ez di teavê tu guneyê yetamê guneyê biraqe em ê wê xwedî bikin. Heya îca car din hatin pê camê car di cam manî. Îca zilamê camê layê me tika wê bû. Îca berê pişt hebûn pişt girê didan îca diçû bazêr. Ev qidam midam şekir ca êv şekirê qulpika hebû jêr digot sorik bû ya qidam va ew ê jêr têxiste nav ê piştê û fehm bikira û îca dida nava xwe. Dida nav newêrî bû têxiste destê xwe ji ber ca xwe. Îca wê têxista vê piştê û pişta xwe girê dida. Îca got ca min got dihat got wexta rakeve got pişta xwe li ser cihê min vedikir û got ew disma piştika xwe vedikir got ew qidam û şekirê nav derket got got bid keçika xwe ji bo negrî tu kar bike. Hema eyne li xwe kê. Ca min heya mezin kir, ca min got keçika min kejê hebû, got ca xiswa min got got bine Şamê bi bavê û kejê ye ta min. Bine kejê xatirê wê heye, Şamê xatirê wê heye ê ji kejê tune. Got ca xiswa min dipeyivî şer dikir. Ê xwe kê hema me çi bi zarokî jî îca ka mala bi xalê me jî em mezin bûn gihastin îca ca me jî re apê me jî hebû êk me xwedî kir. Rebeno feqîr bû diqeriş nebû got mala xalê me ne got got nikarim bi wan got me wê bi min wê bi min wele taba min pir pê re bû dixwest wê xwedî kir bû qîz temam bû îca re bû bi ji dêra deyna bi da me da mixban mala wirê. Bi da wan deyca min mala wir jî berê dibêstanê ji tam xêrê nebînî nabînî. Mîca li mala xwe jî em ê Miînella biçûkê çar bira bû. Hem esê sal eskerî kir. Sal û nîvkê jî di hepsê dima ew jî tûtin berê kîlo hebûn tabîtin ser wan. Kîlo jî feqîr bûn. Kîlo jî tûtin firotin pê yanî zewicî. Ew jî tûtin jî firotin. Îca hikûmetê kir 70 sal û nîv pêş di heftê dima ji rehmetê xelef. Em eyne li em eyne li tiştê me dî. Îca min tu li wir çû mala camî jî mala xwe birin bajêr mala apê min. Îca em diçûn bajêr digot tûtin du kîlo tûtin. Wê hûr kirana û dikir nav weke çîka didirû dirab dikir digot bin nava xwe digot tu çû bajêr digot tu çû bajêr digot bi nava xwe girê do wê derê bira ca te ji te re bifiroşê ji te re bifiroşê bi satilkê bide ji bo çêlekê û şîrê mastê vê bidoşe bi satilkê bide bi sêçar firake bide. Bi tûtin jî dikir pişta xwe girt de bîna tûtinê jî germ dibû bîna tûtinê dihat nava min girêdayî bû. Hema eynella xwe kê me wer dî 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 qeşî porê serê xwe. Zilamê min çûkê çar bira bû, telê nerî wek dîwarkî bû. Ji wê dihat tûtin hûr dikir, mengene hûr dikir. Îca ew mengene jî hûr dikir, xwê dida, xwê dida, xwê dan û qaçaxçî dihatin tûtin hûr dikirin. Bi şev û bi ro mengene hûr dikir. Hay hûr dikir û dadixist. Û xelkê ew jî nexweşî girtî. Du sala jî, du sala jî nexweşiyê diwa. Îca çû rehmetê. Îca çû rehmetê. Îca me çav bikin deyndar. Diçû Diyarbekir. Deyn dikir, diçû Diyarbekir digot ez herim textor rehet bibim. Min digot wele textor wey tu rehet î, tu baş î. Keçê digot textor ji min gotî deqê xerabûnê kezeba te ketine. Ma rehetî di ku de yî? Min digot na li wir textor bay tu dibê tu nexweş î na îşala tu rehet î. Ew nexweşî kişand kişand du sala, sala siya çû rehmetê. Ez jî him di feqîr û him deyndar dilamê nexweş, nexweşiya wî, derdê wî û îca ez jî bi zaroka min sal û nîv kî lawkê min destê min bû bi şîr bû. Îca min çawa bikim wê kî xwedî bike îca. Îca min zilamê xwe got, got tu şîretkên min nake. Ka ez van zarokê xwe ez çawa bikim? Got ma xwedî wan xwedî dike. Got apê wan heye, got pîrka wan heye û got wey tu wan pir zanin ji xwe re. Got ma xwedî wan xwedî dike, ez min got wan xwedî nedike, xwedî xwedî dike. Çû rehmetê. Îca wê çawa be? Îca tiyê min, birê zilamê min. Got em ê herin mala xwe ji vir bar kin. Got em ê gundî ene li hedin. Got nebaşî çêdibe, bextreşî çêdibe. Got em ê ji vir herin. Kîjan gund? Em got em ê ji vir gundî rabin. Em hatin Qiziltepe. Deyca em hatin Qiziltepe. Min derek jî nediyê. Em derneketine ji welatê xwe, em derneketine, negeriyane. Ya Rebî îca em ê çawa bikin? Ka ez û dergûş im, ez ê ka çawa bikim? Zilamê min li wê de çû rehmetê, derdê wî, kedera wî heya ez sax im derdê wî jî bîra min hare. Ew derdê wî me li wê derê hişt û îca bi zaroka xwe jî dewrê îca tî birtî û sê zarokê me re hebin. Ehmed û Xelîl û Hec Mehmûd. Sê zarokê me re hebû û zarokê jî li destê me re bi dewerê ca tê çawa ku xwedî bike. Ca min got, got la got got stiyê min got, got ez ê qîza xwe dil xwe xwedî bikim, ez ê xizmetê bikim. Tiyê min got na, xalê min Evdal got na, got na, got tu wê leşînî, got êm em nik em ê çawa em nikarin em zarokê birê me ne me re bin, got çênabe. Got bira Şamê jî mer bê. Ca min got îca hûn îdara wê hûn ê çawa bikin. Got me carê kîlok pîvaz, kîlok mast, dinana, zor em ê tişt miştkî hema îdare em ê wan xwe pê îdare bikin. Ca min got dewam bibe. Em hatin vê de Qiziltepe. Leyla xaniyê bi kirê tiyê me jî me re bû. Tiyê me sê çar mal pev re bûn. Sê çar mal merivê em birê hev bûn. Em pev re bûn. Îca em ketin xaniyê ê gişa hekî baş bûn. Ê me ê ê kêmê wan, ê xerabê wan digot em şan bira Samir erzan e bira cor re. Xwedê wekîlê te be. Tîkî me. Got temam em ê wan bikin. Welleh êvara înya xwe, êvara înya xwe nedan zarokê min. Êvara înyê ha. Nego gunan ye tamê me ne heman êvara. Ew jî feqîr bûn. Ew jî feqîr bûn yanî ne tê bê zengî bûn. Îca ew zilamê diçû rehmetê, îca xelkê heywan tanîn şîna wan. Xelkê karik ba, berxek ba, nêrîk xelkê anîn nêrîyê pezanî bûn. Ew mala çiko hebûn ê ê mala bega çiko hebûn. Nav Smaîlê mala bega hebû nêrîk anîbû. Heywanêk dihatin îca birê zilamê min. Yek ser zê dikirin, pê mêvan du roja îdare dikirin, ê hinek ê zêde dihiştin, ê sax dihiştin. Deh deh sê çar heb çar heb dihastin hev heywan. Wexta me mala xwe bar kir,. Ew heywanana jî me bi xwe re anîn hatin vira. Me rebû ew heywanana ka em ça bikin, kiyê min got em ê bifiroşin, em ê heywana bifiroşin ji xwe li ber xwe bigerînin. Xwe ke îca perê jintiya me ê jintiya me li cem me bû. Digot bira tiyê min e, zilamê min çûyî rehmetê, hema bira ev tiyê min sax be, ew ê li min û zarokê min jî binere. Rehmetiyê Memo Fincê. Îca ew deynê wê jî li me hebû. Ew heywanana firotin. Firotin min bir ez çûm cem wê û bi zaroka min bi min re em çûn cem wê xwakê min got van perê te anî. Got xwakê canikê rehma Xwedê li min viya kişa lê bijî. Jinikê got xwakê got ev perê min ez jî tamê min jî hene û got ez perê xwe te nabhirim. Got hema ev perê min tê li ber xwe û zarokê xwe bigerîne. Got tu feqîr î tu li ber zarokê xwe bigerîne tu xwe re îdara xwe bike. Heya ku diket destê te tê carde bid min. Canikê qebûl nekir. Perê min qebûl nekir. Da min. Îca ew perê min çawa kir? Îca tiyê min tîkê min hecbiret. Rabû ji min re havîn bû bi ser genim da. Bi ser genim da. De îca qeza jî kes tune bû xaniyê kelpîça bûn. Hema çend heb ker bûn perekê te kelpîç bûn. Xanîkê wan dikanê wan tune bûn jî. Çend mal hebûn. Çend dikan hebûn nêx misilmana hebûn nas bûn. Xwekê qurbanê me îca ew ew genima anî wext hat got vay mêrik hat got vay me genimê te anî. Siperestiyê mir got got vay me genimê we anî wer genimê xwe bibe. Xwedê zintiya me û emsê û rehmetiya fincê û ez em her sê ez ji ser xwe bûm hîna zarok bûm dergûşa me hebû. Em ji rabûn çûn bi kîsa ji sûkê me li pişta xwe kir û me genimê xwe anî mal. Me anî mal, mala cami jî li Xursê bû, li Xursê. Em ji Xursê cami heywanê wê hebû, kerê wê hebû Hesa Hedira. Kerê wê hebû tu hat gola û got ma di ev genimê te ser hatiye, zintiya te ev pere qebûl nekirin, te ji xwe bi genim da. Got ez ê vî genimê te bidim li wê derê bi deyn bidim. Bi deyn bidim, bidim xelkê bi deyn. Ca min rabû ew genimê min li heywana xwe kir, bir li Xursê bi deyn da. Dehlik me jî hebû, wê de parik erdê me jî hebû. Xelkê çê dikir, ew jî tûtina wê camê diçû tanî li wê derê çûr dikir, dibir gunda, difirot. Hebikî hebikî îşkê me hebikî baş bû. Ê xwekê de îca her heşamê bi dergûş ê de rab îca. Îca em li ser xênî li ser xênî rûn ez û jintiya xwe. Em li ser xênî diman. Me îca li dinerê li çolê. Me digot here bistê bê bîçer kî ji erdî dajo dûr ê nêzîk e bê li ku tajo. Em îcar ser xênî em diçin ser xaniyê wan a qadir û em dirûdin çin me ji xwe dinerî. Me dinerî bîçer li kîja texmê tajo îcar biba sibe min û rehmetiya fincê. Me îcar reva ser xwe ser cerkî me hebû diçimbil bû. Ew cerê diçimbil me tije av dikir û me îcar pişta xwe dikir. Min li pişta xwe dikir, sibaqê min ê ew cer li pişta xwe kira û sibaqê ew ê li pişta xwe kira. Ew ew cer ra me yê bibira çolê li ber tarê ji xwe daniya. Hebekê pûş me datanî û me ew cerê xwe dixist bin wî pûşî ji bo me vê qedehek av vexwin. Tasê me tas xwe li ber me pir kir. Sibaqê min ê cer hilgirta tije av bû çolê û sibaqê ew. Me îca genim ji xwe li qad dikir. Sibek hebik simbilik li vir û yek li wir û yek li wir. Me îca dikir gurs. Me îca çikê qernûbê me bendikê wê wa tayê wê dikişand, me ew îca li gurzikê genimê xwe digerand û me gurzikê genimê xwe datanî ser hev. Heya nîro tendik bi qijîna nîro. Me îca nîro rava ew gurzê xwe li ser bendik kira û cerrê xwe jî sibakê min carkê min ê hilgirta û carkê ew ew ê hilgirtana. Me îca banya. Îca pîrê qeswa min digot, Law di zaroka te biecî. Pişka wê zar û law lawikê bi guneyê law sal û nîvî ye. Guneyê law me li ber tiya xênî şewitî law mir. Pişka wî zar û ê min digot ma ça bikim. Ma ça bikim. Ez ya min radiş dergûşa xwe pêçeka xwe û îca ez digiriyam û ew digirî. Ê law bi halê xerab dî. Îca min ê pêsîrê xwe av lê kira av. Min ê pêsîrê xwe kira û min ê têxista devê zaroka xwe. Ew zaroka xwe min şîr dida. Ew şîrê bi çazikê wî. Hema min ber dayne erdê, teyê digot ero ve dirçiya. Him sîrê qehrê û him sîrê germê. Me berê xwe berzor vedikirin digot min bavê wan çolê hişt, welatê xwe hişt wez hatin. Û îca zarokê min jî yeta min. Û me min dergûşa xwe tû çikiştî wez çolê ketime simbilê genim. Ez di niha ez ê îca wî genimê jî mîkut hûr bikim, ba bikim heya. Tas genim dik tas genim cê derkevin. Ê xwe kê Xwedê qedand. Rokê tîkî min. Got lawkê te got hema awaniyê. Got bira bê qehwa wan hebû. Got bira bê ema qedehek av çorakê bira bê bike. Em ê tişkî bidinê. Rabû min got bibin. Rabû çû. Îca layê min jî Xwedê Xwedê wî hedayet bike. Xwedê rehma xwe lê bike. Tu yê rehmetê niha ê mezin. Ew layê min jî ew ê biça Ji wan re yanî suxra hîçik bikira. Te dî bişandina derkê devê ji hev diçû yanî newa jî li ser bû çi bû. Îca hat naxwe. Cîrana jî wele ne ji wan cîranê me ba zarokê min ji naza bimirana. Îca çi nanê ji ber wan dima te dî wê li ser hev kirana ew cîranê ke em di xaniyê wan de ew li ser hev digot te ya tamê te hene te bidiye tamê xwe. Min îca bida wan îca jinikê hinek dew dabû me dew. Û nan qutiyên mutiyên nan. Ahmet hat got ya dê ez birçî me. Min got dela min hinek dew jêr kir tasê û ew parî ku nanê wanî min kir destê wî min xwe min dayê xwar. Kursiyek me jî hema wa piçûçik bû. Li ser vê kursiyê rûnist tasa dewê wî nanê nan destê de bû dew jî destê wî. Ji xwe dixwar. Min dî tiyê min hat. Layê tiyê me hat. Got got çi Ahmet nehatî zû dihatî û nehat. Û em li wê de çavê me bê awextî bê wextî bê û nihat. Min got wela ava nihatî û vahîn dewê wî nanê wî destê wî de. Got ji xwe tu pişta wî rabû got layê te nav tişkî. Tu pişta wî rabû. Ê min got wela avahîn tu bîn nanê wî destê wî de û dewê wî destê wî de. Hîn dixwin. Em em dî wî jî çawa kir. De îca em lawkê min hembêza min derdê min pir. Wela min dî wî bi zemanî jî min dî tev sola xwe. Min awa nigê xwe wa kir li pişta lawik xist. Li pişta wî xist. Dêca li pişta wî xist û min dît tasa dewê wî çû wir, nanê wî destê peqiya û wî jî ez jî çawa bûm. Ez jî ku min berê derdê min pir û dergûşa min, halê min, feqîriya min îca ku min wanî jî dî. Ez îca bûm hema bi kira xwe bikuşta. Min got ça halê me, derdê me te wek îna li pişta wî xist. Ne guneh bû me, çi heqê te li me bû? Na na na. Got bira lawikê min neyê law bira ney ney bira ner. Lawikê min îca neçû. Ê xwe kê em heya gundê mala Tayê Ehmê. Em çûn kiyê min got law got em ê herin cem mala Tayê Ehmê got havîn e got wê malê Xwedê bidin me wê rehma wan ê li me hebe got em ê herin wir got dê te jî bi xwe re bibin. Ê min got tu zanî kiyê me got gota çi em çîka wan de bûn em nikarîbûn. Yanî çîka me derketa me, me digoyê me me biqewirî û nivê zarê me bê û herin. Me newêrîbû. Ê xwe kê em rabûn çûn cem Silmana. Di xaniyê wan jî dewsa pez, dewsa biskulê pez di dev kortalê dewsa mîza heywana û nesewakirî û kelpîç. Û îca me nivînkê xwe dike pêç me danî wir di do danî û me nivînk textikê xwe danî ser, me nivînê xwe danî ser. Îca me diçû li ber çemê wan, me kelpîç ji wan dibirî. Kelpîç. Min digot xalo min zêr digot xalo tu yê me bû. Min digot zarokê te meztir ji ê min in û ê min hîn zarok in. Wexta zarokê te mezin in zarokê min xîn in. Tehmûla min tune halê min delî min pir e. Ê min başqe bikin. Bê tu çi bid me bid me li gora me û ê we jî bira li gora em ê ji xwe re em ê li cem hev bin. Hema em ê ayrî ayrî bin. Min jê digot law temam. Îcar başqe didan min kelpîç dike me dibirî. Û ê wan jî baske dida wan. Carkê go havîn go kadin kadînê kadînê wan a tayamê go kadîn go çi kadin dir de yê go yê bibin ofîsê têxin bin genim go têxin telîsa ba dagirin telîsa telîs daxin wê bibin ofîsê. Go la tu jî dagirî tu zarokê xwe. Me rabû çû. Min kelpîç me ev telîsê wan. Ew telîsana pênc telîs, deh telîs, pênc, heşt telîs, heft telîs bidana min û ê mayî ji xwe re. Ê mayî wê ji xwe re ew ê dagirtana ya. Îca carna çê rehmetiyê Şêxmûs min li quçka li Ehmed dixist. Min digot wele ez tadîl wanî li zarokê min xînin ez tehmûla min tune. Xwakê îca ew kelpîç me temam kirin. Îca Ehmed bi wan re diçû diçû ser erd û dihat û îş dimîş dixwîna ser destê me zarokê me re taha dikir. Xalê min Hecber digot bine zarokê xwe digot. Digot bine digot zarê Şamê digot bine xwe Ehmed xwe ji wan naqetîne digot êwa hûn hûn xwerdiyê mala Elî ne. Digot hûn paye ne. Digot hûn bi xwe ji wan dixetîn hûn te nakin sewra ez wan nakim. Digot ê malê Xwedê bidin. Malê Xwedê bidin hana da me. Îca li çolê genim mala te genim diçinîn. Îca me li qeta genim zadên wan dikir. Îca çavê min kul bûn. Çavê min kul bû, sor bûn. Hêsirê wan derikî sor bûn. Û li ber tavê û çavê xwe awa vedikir bi simbilê ginim dîdîm destê xwe tavê simbilê simbilê ginim min destê min de bû. Min îca çavê xwe vedikir çavê min hema hêsira dikir gur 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 gur. Hêsir dikirin çavê min. Heya êvarê pişt çav dizam yek bû çi bû bi şev bîçer di zadê wan bû genimi dikişand gund. Em rabû ez û rehmetî Emşê. Me rabû zikê xwe avîtin ser makîneya wan û em hatin mal. Heya sibê ew çavê min hevilê er rabû li ber tavê û kul û hêsra. Em rabûn wê şevê raneketin. Emşê min got çavê min Emşê ez mirim. Min got her cemala te. Hela bê ê kul êk çavê derman dikin hevê lê çikenînin. Cemala te hebê gelo kî ji wan were yî. Çû got wela wa gundik di binya me re yî. Got pîrekê helîl çava çikenînin. Çava derman dike. Xwekê em çê rabû şeveqê lê xizî tarî bû. Em çê bi destê min girt û min bir wî gundî. Min bir wî gundî de ha li vir û ha li vir û ha li vir heya min çûm gund. Îca cinikê bi şekir bi hev dendikê şekirê sax. Îca çavê min baza dikir û ew şekir a wa tê dida. Îca şekir jî hûr dikir û pê wer dikir. Pê wer dikir. Ku heya êvarî tê li vir be, em çê ku êvarî ez êvarî min gurbe ez ê bên te bibim cintiya min. Got em ê ez ê bên te bibim. Rabûn mam heya êvarî li malikê çavê kul girêdayî heya em jî cintiya min hat min destê min girtiyê û min birî gund. Xwakê. Ema me derdê dinyayê dî. Îca me wexta li xwe nedikir. Got erdî me kate. Got cih kate ewila wê. Got hûn paleyê bikin. Îca min û emçê paleyê dikir. Îca qurmikê taliyê xirnûbê. A qurmikê hem awa kinî. Di li erdê dima. Ew qurmikana min awa dawa xwe xista. Min jî wê jî. Me dixist dawa xwe. Me ji xwe da tanî dikir komik me hêvarî tanî dixist tifik. Ez dikir tifikê ji xwe min ya mergak bû, ya kulmi girar bû, tifik bû. Wê dixan bikira, wê gençî biba. Heya me ew kulmi girar bû wê darikê da erdê, me dida av û me ji xwe kulmi xwarin çêdikir. Dew, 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 dew Xwedê qedand. Neyca min nanê xelkê, mîca nanê lawkê min digot ya Rebî. Hema ev lawkê min bimira, min ê ev hirsiya mezin bû hekî, min ê vana pê xwedî bikira. Ya Rebî ka çawa bikim? Lawkê min xweş ketingî min pirra welleh welleh navê Xwedê ye. Min merşa xwe dibir konik konik bennik bi serê merşê ve dikir girê dida û min dar jî dixist bin em dibûn jintê hevdû bûn her sê me îja pev re erd digirt ê ê nîska hesferez me re erd digirt me îja paleya dikir. Îja min ew meska xwe biribû kiribû konik min dergûşa xwe jî dixist bin. Lawkê min bin digiriya. Lawkê min ê bigiriya, bigiriya, bigiriya. Em diçin ew jî hevalê me ne, em pev ri çirîkanî. Perê me di wek wek em tê hev. Heya ku wan bigota lawkê te bi ecî law, her lawkê xwe hekî her lawkê xwe. Ez ê hîn rabûma. Heya wan negota her rê min digot ew diçin hin ez neçinim, ez ê çawa bikim. Nabe me ne pev re me hevalê hev. Hikûmetê wê çaxê eskeriya berê pir bû. Sê sal me zilamê min sê sal kir. Sê sal eskerî. Hin ketew çar dikirin. Ê de wer eskerî tu çar sala emr dike. Û kufretê me re û feqîrî û halê xerab. Ema eyna lata berê. Keçê hikûmet eskerkî me çav eskerkî diket nava me re diqetiya me re digot esker bine bê me re bixwe wê me re çawa bike. Her me re tirsiya ha. Û ziman jî tune bû. Ziman dipeyive. Zemanê berê jî kes bi ziman mekteb tune bûn. Zarok net mekteb tune zilama nizanîbû tirkî. Îca pîrek te îca pîrek re bena. Ew emocanê hebû ji bo rehmetiyê Mehmûd digot her her Diyarbekir bi ziman bêt îşê wî çê nake. Îşê wî çê ki bira ji bo eskeriyê îşê wî çê ki. Pîrek bû Tirk zimanê bi tirkî zanîbû. Îca me jinik jî nexweş bû, xwe wê nexweş bû. Me xizmeta xwe digot xwe min bira cem we bi nexweş bû. Digot xizmeta wê bikin ez ê herim. Herim îşê. Îşê wî çêkim ji bo eskeriyê. Ê xwe kê. Ema eynella eynella. Ema zemanê berê. Ema eynella. Ema Xwedê Teala wele vî zemana xweş e. Însan nasekine. Însan ser rûnan e ha. Erê wele. Rehetî çelê çelê ziftanê tu fîkî tu her tu fîkî pir. Her xwarin pir. Tu zikaka neregiş xwarinê tavîn çopa, tavîn wanî. Nabên guneyê. Xofa Xwedayê xwe natirsin. Daweta me. Ha daweta me. Daweta me tune bû çend hepîrek bûn. Berbû bûn. Hatin yanî me çek jî xweşkî çekê min jî. Çek li min dikirin. Welleh min nizanîbû tew tew ez bûkim ya ez çi me. Min nizanîbû yanî çawa me. Êla cahiltiya berê însan ne werzîr bû. Însan feqîriya wan hebû. Yanî hişê me re nedigihastê. Welleh min digot çawa wê min bim çi bikin, wê min bikujin, wê min çi bikin. Welleh welleh min digot ka wê min ez ê bizewicim, çi bizewicim. Ez ê herim ku wê min bibim ku. Ê xwe kê cahiliya berê bavê me tune bû û birê me tune bû. Em cem cih xwe bûn, cih me jî hîn lawê me tikê bû. Ê lawê me tika wî bû. Hema çi halê xerab axir. Hema me parîkê nanê me dida me çi halî bike zewrekî. Cavî hebû ta cavî zilma cavî hebû Xwedê car razî Xwedê wî efû bike. Ax ax derdê dinyayê me dî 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 dî. Wextê berê dê çi halê xerab bû feqîrî bû dawet çima dawet wela dakê daweta çîko bû a Çêzawlê xalis kirî bû ji bajêr. Kirîbanî bû. Deja va têniyê sifrê yê mezin. Wê mêrga wa mêrga mala Şêxdaw dê xalis. Têna cem ê sînemê qey. Erê na na daweta çîkê bû. A Mihemê Elo. He he heta Şemsê. Mihemê Elo. Na zerûr bû belê. Zerûr bû nexîza. Erê xwe yê hebû wî. Pîreka Mihemê Elo. Erê. Sorika min. Ya xwedî bû ya sorik bû. Ya xwedî bû ya sorik bû pê min hebû. Zarokê tune bû belê. Zarokê hebû. Xwedî û adinê. Hebû zarokê hebû. Navê qedrê. Hebû fakê zarokê. Fakê. Belê wê tênya wan. Tune bû. Li bajêr çîk bû. Navê ê dibûn navê çîkê wan lê digo. Beqalê wan. Na, te dî ku mo kirî bar kirî kirî. Kirî bûn erê kirî. Kirî bûn ji bajêr kirî bûn. Îca va sêniyê sibrê birincê da tanîn û mûlid û zilam û îsan bû ku îsan bi dihewiyan. Te lê merî ne serî ne binî bû û nanê xwe da tanîn û kirî banî bû dawet û heft roja def û zirnê xistin heft roja. Heft roja. Heft roja. Wextê zero. Li wê li wê dawe mêrga Mêrga nêzîkî di hela me bû lê mêrga zêm ne ezêm. Di ber gund de di ber gund de. Mêr gifire bû mezin bû uca dawet lê bû. Uca apîrek û zilam diketin destê hev. Eynella wextê dawet bû em ketin dawetê û uca wî jê derketin û ma bi qudra Xwedê Wek rehmetê Xelef em di wir de bû, ez jî lê kêleka wî de bûm. Îcar rehmetê Xelef ku bi ewana derketin, rehmetê Xelef tenê ma. Îcar min kak erdê yanî ez wî me destê hev bigirim. Min dî wan bide wî keliya û min dî got got derkeve. Got derkeve ke destê te. Na, got derkeve yanî na bi eyb ha. Eyb bû. Eyb bû yanî pir eyb bû. Pîrek û. Îcar aneka ew çawa dikin destê hev. Erê bavo. Aneka Na. kevin destê hev. Na xwakê got pir eyb bû. Got derkeve got derkeve got min destê te nabim tu derkeve. Ez rabûm derketim. Ê xwe kê berê. Li wê çaxê were bi xwe kê pedî hebû Kirîbanî bû. Dawet bû kirîbanî bû. Wekê berê sîre û digot Şemûsê remê. Aşiq bû. Kê yanî xelkê dora xwe datanî ser ha. Heftakê li def û zirnê dixistin hum û hum û hum. Îcar ji wan distira çend dikirin? Ji wan distira dengbêjî dikir. Def lê dixist def def û zirne. Def û zirne bû. Erê xwakê. Cakê digeriya wî aşiq li ber wan rûdiniştin. Îca aşiq pere didan wan, bera wan zilam me rûdinişt. Îca zilaman jî pere derxistin didan wan aşiqan. Erê welleh xwe çek wê çar xweş e. Wê çar kum li serê me bû, kum bû kum. Kum bû. Hevrî ji kan serê xwe ne hevrî. Hevrî dixistin bin şarê xwe. Sê hevrî, çar hevrî. Me didan serê xwe, serê me awa dibû. Û û me şe'r û me hê dihêlizan Hedirmê me dihêlizan û me da serê xwe û diketin dawetê û em direqisîn. Ez hayê me ca gelekê çû. Erê xwakê wele. Heya tê çaxê xweş bû ne? Heya tê çaxê xweş bû. Ê were karî bana dilê me re zendûr re be were. Ma vê taliyê gund nexweş bû û em aynen nehatin. Ê xwakê em çav bikin ê biqin. Qediya. Elî cana nebê. Ya dê tu kêf dikî lê. La ma çi kêfê dike? Ma taliya emir ez bi dimeşim devê min dike erdê. Ma la çi kêf kirin çi hal e. Elhemdûllah ji dana Xwedê re ji vî halî jî ya Rebî. Tu me re bistirî hîn jê mestir. Hîn jê mestir jî heye xwakê. Hîn jê mestir heye. Zilam êm çû rehmetê. Welleh em bi ruh û canê hevdû re bûn. Ê miradê me fev nebû, me hevdû têr hevdû nedî. Eynellah. Hem jî dijminayî hebû. Dijminayî hebû xwakê. Nerehetî hebû. Hema eynellah. Me çi dî? Me çi halê xerab dî? Em têr kêreke hevdû rûnenistin hema me pey bi xwe ji hevdû nekir. Erê welleh. Elhemdûlillah ji dana Xwedê re.